Cihên ku Kurd tê de dijîn li Sûrî dozdehê Adara sala 2004 a bersivdana siyasatên çewt û qirêj û kevneperist bûn ku bi rengekî yekser hate xuyakirin dema alîgirê yaneya FETÖ'yê derbasî bajarê Qamişlo bûn bi diruşm û gotinên kevneperistî. Parêzerê Hesekê di wî demî de Selîm Kebbûl di bin biryara Qiyada Qutrî de bi rengekî yekser biryara kuştina Kurda da û dengvedan li hemû bajarê Kurdî belav bû. Serhildana Kurda li Kurdistana Sûriye li Qamişlo li mel'eba Qamişlo ew bûyera Qamişlo roja yazdehê Adara 2004an de dest pê kir. Roja dozdehê ji bo miletê Kurd li hemî parçe dera bajara xwestin pişikdariyê di veşartina şehîda de bikin. Xelkê Dêrikê jî me xwest em herin, nehiştin. Saet 11 em li pêşiya Mudîr Mentiqa sekinîn û guleh berdan û xelk kom bûn û li Dêrikê serhildana Dêrikê yanî vî şiklî dest pê kir. Berê xwe dan firohên emnî. Em in siyasî, em derbas bî hatin em in dewlê, Şehîd Hisên li derê em in dewlê şehîd ket, Şehîd Welî jî li derê em in siyasî şehîd ket. Rejîma Sûrî û hêzên wê yên ewlekar bi rengekî tund bersiva serhildêra kir. Bi dehên şehîda ketin û birîndar bi seda bûn. Pişka Dêrikê di rojên yekem de du şehîd bûn û bi dehan birîndar. Em wiha çûn em in dewlê. Ew jî ketin nav wa de ez çûm. Xortekî gote min ku Xwedê yekî ew e birîndar bî. Bila Xwedê gote min yek birîndar bî ez vegeram. Ez vegeram got wela yê biraziyê te ye. Piştî ez vegeram ez hatim malê zaroka gote min ku Xwedê telefon hatiye dibêjin Hisên birîndar bîye. Kur ve birine birine qaba birine mişteşfê. Ez çûm mişteşfê Em gane mişteşfê ewe gotine me ku Xwedê qurê we birine Qamişlo. Em çûne Qamişlo ku birbîne mişteşfa wetanî, mişteşfa wetanî nehewandin, qebûl nekirin, rabî birin ya mişteşfek ya ya rehmê ya ya rehmê ya. Em wê şevê mane tê de heta sibî saet heftê sibî tixtor gote me ku wela kurê we Emir te hazir e. Serê 12 sala va 12 salê min gurover bî. Li qasî ev ev alema Xwedê bi Hisên duwazdehê vê heyva Adarê dozdehê Adarê Hisên bîra xwe tînin alema Xwedê berê xwe dê mala me û tê weke gotî bîrhatina wî dikê em gelek memnûn ê ji vê alemê û em gelek şikira wa dikin û em gelek xêrhatina wa dikin keyfa me jî gelek tibê tê û em jî pê keyfxweş ên. Û elhemdulillah şikir ji Xwedê re em serbilind in em ne sermilt in. Û wê ca serketî bên û Rebbê alemê barê keremê xwe ne va şîrka neyê li erdê. Piştî şeş rojan ji serhildanê ku li hemû bajarên Kurda û cihên jiyana wa de ku rabibûn ser piya, hêzên ewlekar dest bi girtina bê nasname kir 2000 girtî û 200 ji wan ji Dêrikê. Rejêmê dest bi girtinê kir. Li bajarê Dêrikê zêdeyî sedan kes rejêmê bi kurdînî xelk girtin, zêdeyî seda girtin. Ez jî yek wa girtiyê dozdehê Adarê em nêv wa dabîn. Pêşiyê de me xwe neda dest wa, vê taliyê em girtin, em birine Fer'ê Emn Siyasî li Hesitça di munferîdata de em eşkence kirin gelekî. Bi rastî yanî gotinên xirab ji rimozê Kurdî ji Serok Barzanî û tevgera siyasî re digotin bila werin we azad bikin û tehqîqatê we hemî yê girtiye hemiya wek hev bît ino we ev serhildana he we ala Sûriyê we aniye xwar we timsalê Hafız Esed aniye xwar. Komek ji parêzerên Kurdên xwebexş Berevanî di ber mafê va girtiya de kirin, wan jî gelek zehmetî dikêşan. Em wekû parêzerên Kurd ji me hat xwestin dema ku dozdehê Adarê rû da berevaniya va kesên me yê girtî bikin, miletê ji miletê me ne. Bersiva rejîmê û hêzên wê yên ewlekar ji serhildanê re tund bû. Her wiha bêhtirîn nerîna giştî ya erebî kevneperist bû. Bihara kurdî berî ya erebî bi heşt salan dest pê kir, lê ew di wî demî de negihabûn astê serhildanê û bêhna buhara 2004ê. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.